Çi diz tê girtin? Tê diyarkirin ku ew rêvebireke di partiyên Encumena Niştîmaniya Kurdî de ye. Kesê xwe derveyî rejîma Rêveberiya Xweser bibîne, bila xwe derveyî Rojavayê Kurdistanê jî hesab bike. Bi van gotinan Îlham Ehmed, rêvebir di Tevgera Civaka Demokratîk Tev Dem de bersiva daxuyaniya Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ENKS'ê da. Di hevpeyvîneke taybet de bi malpera Welatî Nêt re, Îlham Ehmed, rêvebir di TEV-DEM'ê de, rexne li beyannameya Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê kir û wê wesif kir bi propagandaya dijî miletê Kurdî. Encumen di beyannameya xwe de Partiya PYD û Rêveberiya Xweser bi diktatoriyetî û cîbecîkirina kiryarên terorî tometbar kiribû. Îlham Ehmed di derbarê tometên Encumenê ku Partiya PYD diktator e û tek desthilat e û zirarê digihîne doza Kurdî, got, Ev daxuyaniyê dikeve berjewendiya dijminên miletê Kurd. Ev kar û xebata ku dibe ji aliyê Rêveberiya Xweser raperînek e û karê ku dibe bi hişyarî dibe. Ehmed daxuyaniya Encumenê dît ku armanca wê xirabkirina resmê Partiya Yekîtiya Demokratîk û Rêveberiya Xweser û serbar kir li Rojavayê Kurdistanê dema ku kesek yan aliyek bi gavek xebatkêrî radibe bo berjewendiya miletê Kurd, Encumena Niştîmaniya Kurd li ber disekine û dijatiya wê dike. Ku gelek caran encumen hewl daye desthatên li Rojavayê Kurdistanê bixe xizmeta dijminên Kurdan û eger ji destê encumenê hatiba wê nehiştiba rejîm yan rêvebirî heba li Rojavayê Kurdistanê, ew rewşek ji tevlheviyê bi navê demokratiyetê dixwaze. Di bersiva pirsa sedemên girtina siyasetmedaran û nivîskaran û çalakvanan û tometên Rêveberiya Xweser bi tunekirina jiyana siyasî li Rojavayê Kurdistanê got, Her kes li Rojavayê Kurdistanê azad e û ev kesên ku van tometan arasteyê Rêveberiya Xweser dikin, ew bi xwe jinê dûrî tevlîbûn di nav partiyan dikin û nahêlin ciwan karê siyasî bikin. Divê di destpêkê de pirsyarê ji xwe bikin, piştre werin jiyana siyasî ya Rêveberiya Xweser binirxînin, ji ber ku wan bi xwe jiyana siyasî tund nekirine, ne ku Rêveberiya Xweser. Îlham Ehmed da xuyakirin ku divê her kes zanibe ku Rêveberiya Xweser rejîmê birêve dibe li Rojavayê Kurdistanê û kesê xwe dervey vê rejîmê dibîne bila xwe ji dervey Rojavayê Kurdistanê bibîne. Û bi dawî kir, Got tişta matmay ew e, got çi diz yan kesên dervey yasayê tê girtin, ji me re tê xuyakirin piştre got ew rêvebireke di partiyekê ji partiyên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ye. Rêvebira di Tevgera Civaka Demokratîk de diyar kir got rêkeftina Duhokê dem li ser boriye û tu wateya wê nemaye. Dema ku em amade bûn bi encûmenê re kar bikin di bin siya rêkeftina Duhokê, encûmen ne amade bû û tu gavan neavêt. Serbar kir ku encûmen gelek derfetan ji destê xwe da û nizanê siyasetê bike, her wiha nizanê çawa mameliyê bi tev demê re bike ji ber ku xwendin û nerxandinên wê şaş in. Û dema ku dibêjin ew hazir in bi tev demê re rûnin lê bi mercan, divê giraniyê û rewşa xwe nas bikin berî ku behsa mercan bikin. Her wiha niha ne demê ku encûmen mercan deyne û eger bi rastî danûstandinê dixwazin bila bê merc kerem bikin. Lê ji helwesta encûmenê diyar e ku nerxandina wê ji rewşa siyasî re li Rojavayê Kurdistanê şaş e.